Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê bi helkefta 45emîn salvegera destpêkirina Şoreşa Gulana Pîroz, pîrozbahiya Serok Mesûd Barzanî kir. Di birûska pîrozbahiya ENKSê de wiha hatiye, Birêz Serok Mesûd Barzaniyê hêja birayên me yên birêz li Ofîsa Siyasî a Partiyê Demokratî Kurdistanî ya Bira bi helkefta 45emîn salvegera Şoreşa Gulanê a Pîroz, ENKSê germtirîn pîrozbahî arasteyî we û kadir û serkirdayetiya PDK'ya bira û hevalên wê û pêşmergeyên qehreman bi rêz û silaveke germ ji ber xebat û qurbaniyên ku di vê şoreşê de dane dikin ku Şoreşa Gulanê aleya Şoreşa Eylûnê a pîroz û li ser rêbaza Barzaniyê Nemir helgirt da ku viyana şoreşgerî, kurdî, di rûbirûbûna stemkarî û destwerdan û pîlanên ku hewla têkbirina viyana gelê Kurdistanê û armanca wî ji bo bidestxistina mafê xwe yê rewa daye û tekez kir ku agirê tekoşîna Eylûnê vêxistiye û tu carî nayê vemirandin. Bijî Şoreşa Gulanê a pîroz, nemirî ji bo şehîdên Şoreşa Gulanê û şehîdên Kurd û Kurdistanê û Xwedayê mezin we di her gavekî de bi ser bixe. Emîndariya Giştî ya ENKSê 26 ê Gulanê.